Destpêkê çaremin konferansa mamosteyên jin wargeha Şehîd Rûstem Cûdî li hemû jinên wargehan pîroz dikîn. Wek tê zanîn pêvajoyeke em derbas dibî rastî jî pêvajoyeke giran û girîng e. Em her tim wisa dibêjin ama rastî jî vê carê pêvajoya ku em derbas dibîn xwedî giranî û girîngiyekî cuda ye. Ji ber ku hem wek wargeha pêvajoyeke em niha tê re derbas dibîn pêvajoyekî ku Hemû curên êrişên ji aliyê hêzên ji derve ser wargehê tên çêkirin wekî em dizanîn zêdetirî mehek û nîv e derketina ji derve nayê qebûlkirin û kes nikare derkeve ji derveyê wargehê û em dizanîn jî jiyana Mexmûr bi giştî di aliyê aborî de li ser ji derve ye. Di vê pêvajoya derxistina konferansekî wisa girîng û watedar e wekî em dizanîn Armanca konferansan bi giştî xebatên ku demê derbasbûyî hatîn meşandin de kêmanî û lawaziyên ku hatîn jiyankirin, derbaskirina wê û li çareseriyê geriyane. Em jî li ser vî bingehî wek em bêjî vê konferansê de dixwazin konferans bibe bingehekî em bikarin hîn bi şêweyekî sexlantin gav biavêjin û biguherin bikarîn guhertinên nû çêbikîn. Çaremîn Konferansa perwerde ya mamostayên jin e. Bi xwendina rewşa siyasî, bi vekirina wê, bi perspektîfên rêbertî an bî jî bi nirxandinên kar û xebatê du sala de hatiye kirin. Em siharê ve konferansa me berdewam e. Bêguman di vê demê de konferans darxistin jî li gorî pêvajoyê ku em jî dibînin gelek girîng e. Ji ber ku em êrîşên ku dewletên Tirkiye û her çar parçeyê Kurdistanê ku mirov dibîne li ser em ji piranî wargehê û bi hedefkirina jinan û konferansek di vî demê de ya mamosteyên jin jî gelek girîng e. Bi nirxandinên wan wisa em bêjin siharê ve konferans berdewam dike. Ya girîng jî her ku mirov dibêje ev êrîş û êrîşên ku ji derveyî li ser wargehê tê kirin heval dizanin wisa em bêjin heyve ku deh roj e ev ambargo li ser wargehê tê kirin xwendevanên ku yê me yên diçin Hewlêrê dixwînin heyva ezmûnên wanan in stajên wanan in nahêlin rê vekin ji bo biçin wê derê. Lê dîsa hewldanên me yê ku hebin weke mamosta di vê pêvajoyê de ji bona çalakiyên xwe hîn xurttir em bikin di pê demên me pêş de bidin meşandin wê berdewam bibe. Me destpêkê jî got wisa konferans bi vî awayî em bêjin dest pê kir. Di vî demê de hîn xwe perwerde kirin dema mirov dibêje perwerde kirin ku civakê ku bê perwerde kirin em bêjê dijmin hîn zêdetir dixwaze xwe wê civakê dest bigire. Lê tirsa ku niha niv dilê dijmin de jî ev ambargo ku danî ser wargehê jî ji rêxistinbûyîna me, ji perwerdekirina me yên şagirtên me heta em bêjin di dibistanên zankoya de dixwînin. Evane jî baş dizanin perwerdeyekî baş bi zimanê dayîkê em bêjin heta şoreşa Rojava nehatî niha bi zimanê kurdî dixwînin. Tu dera bi zimanê kurdî perwerde nehatiye dayîn. Li gorî perwerdên xwe yên îdeolojîk, perwerdên xwe yên zanistî bitin. Li vê derê de di wargehê de perwerde tê dayîn. Tirsa dijmin jî ev e ji rêxistinbûyîna me ye, ji perwerdekirina me ye. Hîn zêdetir di van aliyan de dixwaze wisa êrîş bike ji bona wargehê wisa ambargoyê ku danîn ser wargehê ji bi vî awayî mirov dikare şîrove bike.